Silav guhdar û temaşevanên Dirbêsiyê FM her dem û demê we xweş be guhdarên me silavên hezkirinê ji bo we êvara we bi xêr be êvara sermê zivistana me bi xêr hatê em zivistana xwe bi xêr bikin hîro cew gelekî sar e silavên me ji bo we guhdarên me em li we vegeriyan bernama huner bi mêvanekî hêja delal Li stîdyo Dirbê CFM hazir e weko her car ji bo em dîroka hunerê nas bikin, em li ser jiyana hunermend nas bikin. Hîro mêvanê me hunermend e, stranên guhdarî em ê jê guhdar bikin. Berî mêvanê xwe bi we bidin naskirin, guhdarên delal em ê hejmarê xwe ji we re diyar bikin ji bo hûn bixwazin tevlî me bibin, hûn dengê xwe bigihînin me, tevlî mêvanê me yê hêja bibin. Di riya telefona erdî re 715 133 Di riya telefona Xelewî re 0937 830 456. Belê guhdarê me hîro mêvanekî hêja ji bajarê Hesekê mêvanê me ye ew hunera xwe. Em mêvanê xwe bo bidin naskirin Ocalan Xelef hunermend mêvanê me ye li stîdyo hazir e. Tu bi xêr hatî mamoste Ocalan. Spas, xêra we hatime. Tu çawa baş î? Baş im spas. Dîtina wan baş bûn. Em jî kêfxweş in hîro tu mêvanê me yî li stîdyo Dirbê CFM hazir e. Spas ji bo ev dawa we jî. Spas xweş ser çavê me gelekî bi xêr. Mamoste Ocalan em destpêkê tişkî ji te guhdar bikin tê çi guhdarî me bikî? Em ê mewalekê piştre sirankê ji bo. Ê temam em guhdar bikin. Aman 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 xirab zaman Aman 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 Ez çûm bajarê evîniyê Ez çûm bajarê evîniyê Qamişloka evîniyê Min keçkek dî li ber şaredariyê Li bin darê sekinî Eman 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 çavejnê ye Min dî keçkek ji Dirbêsiyê li bin darê rûniştiye Çavê min li porê reş û belek li bejna bilind diketiye Eman eman Tew. Eman eman. Esmera me Were çavreşa me Were esmera me Were çavreşa me Roja weste nebîne Gej dibe jiyana me Ah roja weste nebîne Gej dibe jiyana me. Navê esmeran xane Kulîlka ser çiyan e. Navê esmeran xane Nîrgisa ser çiyan e. Bejin zirav wek rîhan e. Êşa dilê lawan e. Ax bejin zirav wek rîhan e. Êşa dilê lawan e. Wey spas gelekî spas saet xweş deng û hestê te her hebê mamosta Ocalan gelekî spas. Yanî te îşev berê xwe da bajarê evîniyê te berê xwe dayî bajarê me Dirbêsiyê gelekî ser bi xêr ser çavê min re hatiye mamoste. Mamoste Ocalan Xelef em dixwazin te nas bikin destpêkê Ocalan Xelef kî ye? Em dixwazin ji te nas bikin. Ez Ocalan Xelef im, ji bajarê Hesekê me. Wekî hunermendekî Kurd hezkirina min ji hunerê ji çûkanî de ye. Ev tişt berdewam kir û heta em gihaştin vê astê di riya malbatê jî de û hin din hevalên qenc û em niha giyan vê astê. Serkeftin ji rêça te re be, di rêça hunerê de serkeftinê ji te re dixwazin Mamoste Ocalan. Bi rastî hîro yanî piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê derfeta hunerê giya her ciwanekî. Yanî her ciwanekî kêfa ji hunerê re dihat em bêjin rahişt saza xwe, rahişt gotinê nivîsandibû, rahişt awazên xwe û derxist holê û got ji bo vê yekê em serkeftinê ji te dixwazin di demên pêş de. Mamoste Ocalan ji xwe te niha stranek Xweş mir got, em bêjin ji te nas bikin nivîsa strana tu dinivîsînî jî. Belê ez strana dinivîsînim jî ez awaz jî dikim. Tu awaz jî dikî û tu wan dinivîsînî. Zehmetiyê tu dinivîsî yan em bêjin di awazkirinê de herî zêde tu dikişînî çi ye? Na ez dibêjim ti zehmetî tune ji ber ku dema ez dixwazim tişkî binivîsînim ku ez zêde ew vala me tiştekî mesela saetnî xemgînî ne ew tiştnî wek tu dibêje evînî tê min îca Ez difikirim, difikirim ji xwe li strana dinivîsim. Racim sazê lê dixim, lehn mir derdikeve, stran ji ber xwe ez dibêjim. Îca piştre ji mir dibe wek yanî tiştek bera diwê tê tişkî jê derxê. Rast e belê. Îca ez jê derdixim û ez dinivîsînim. Îca him him piştî wê ez tadîlata dixême îca dibe stran. Bi rastî tiştekî pîroz e Mamoste Ocalan yanî em bêjin him tê helbestvantiyê jî dike û him tê hunermendiyê jî dike. Tu dinivîsîn hem demê de û di awaz jî dike. Ji xwe di ji bo vê yekê yanî em bêjin helbestvan dibêjin gerek lênûsayî pênûsayî tim di bêrîkayî de be. Yanî gotina gor bala a te jî te re jî. Temam ji ber ku dibêjin gotina tê bala wî heger ew gotinê nenivîsîne yan ew hevok Ji bîrayî dûr e. Ji min jî qiset in yanî ne ana hene hene siran nivîsandin nivîsîne tiştê wîrasîne yan jî ew qisetê kevn in dibin wek şerekê wisa ma em wek qiset dikin. Wek em bêjin çîrokekê Erê çîrok e. Ciyana xwe dibînim îca ez dixulê bim siran û cana jê wilo wilo. Eywa tiştekî gelekî xweş e bi rastî yanî em bêjin ana hunermend gelek hunermend çawa dikin mamoste Ocalan gotinan ji helbestvanekî distînin em bêjin wan gotina hunermend ava awaz dike û dikin vîdyoklîpek qeyd dikin in dadikeve holê. Bi navê helbestvan û bi navê hunermend. Yanî bro tu tiştekî pîroz dikî. Tu bi xwe dinivîsî û tu bi xwe dibêjî awaz jî dikî. Tiştekî gelekî xweş e. Serkeftinê dîsa ji rêça te dixwazim. Mamoste Ocalan em li stranek te taybet em guhdar bikin. Stranek me rastî min gelek stran dora sê strana kelimatê xwe min belav kirine ema zêde a belav bûye û bi nav û deng bûye a evîna sevdayî. Em lê Ez dikarim wê bêjim. Ê tamam lê guhdar bikin. Sewda ji ber evîna te ez heliyam Sewda ji ber dûrbûna te ez veşiyam Sewda ji ber evîna te ez heliyam Sewda ji ber dûrbûna te ez veşiyam De were hecana min ez vestiyam De were hecana min ez veşiyam Dûrbûna te ez dişim sewda me Dermanê min tu yî hey cana me Sewda ez heliyam wer hemeza me Dermanê min tu yî hey cana me Were ba min lê sewda me Were hemeza min lê sewda me Sewda ji ber evîna te ez heliyam Sewda ji ber dûrbûna te ez westiyam Sewda ji ber evîna te ez heliyam Sewda ji ber dûrbûna te ez veşiyam De were hecana min ez westiyam De were hecana min ez westiyam Gelekî spas, saet xweş. Spasiya te Deng û dikim. hestê te her hebê li Gelek dinê spas. mamoste Ocalan. Ez dixwazim ji te nas bikim ji xwe te got sê stran strana min î herî bi nav û deng ev e. Dikar ji me re sedemê wê bêjî taybet çima ev haqasî xweş e em bêjin ya bi nav deng bûyî gelek jê hez kirine em bêjin ê stranê dinê gelekî bal nikişandiye dikar ji me re bêjî. Ev strana nê min ji xwe re nivîsandibû. Belê. Yanî wilo tiştekî adî qisetek mir çêbû min dixwest deynim taban ne min re di navbera hevalê min de. Belê. Elim zêde ew tê dikwîr nabim. Belê. Li destpêka meqtaa yekemîn ez û kurê xwişka xwe ne. Kurê xwe min navî kî me. Ez wî me miraj Stenbolê min got kar mir vê stranê. Gelkî kêfayî ji min tê ji ber ku ez stranbêjim ez pê dixim. Kêfayî jî ji mosîqar tê ca zêde xwe min girê dide. Walla meqtaa gula efweyî me çêkir. Piçekî nav û deng bû ez ne ew wek qat dibêjî. Eywa. Piştre ez bûm mêvandarê Rodaw. Belê. Ez bûm mêvandarê wan. Ev sira min got bi awayekî kadirê wê derê rêhevalê me wekî Rêbaz, Şêxmûs em dostê hev bûn. Tiştekî gelekî bi daa çêkirin û ez jî pêr ew pêr hemisîm û me civakî gelekî xweş bi mamoste Sefqan jî me mevdûr pêşkêş kir. Ew stran gelek yanî ji talê wê jî ez bi xwe dibînim xweş yanî û gelek jî cê hez kir û zêde min nav û deng bû û giyay gelek Baş e serkeftin ji bo te bi rastî stranê gelekî xweş bû pîroz bû ji bo te. Min jê hez kir bi rastî gelekî xweş bû bi dengê te bi awazê te gelekî xweş bû spas ji bo te. Mamoste Ocalan ji xwe em destpêka me dest pê kir te behsa malbatê kir piştgiriya te kirin. Em dixwazin ji te nas bikin destpêka te dest bi hunerê kir di di kîjan salê de bû? Xwe dêz dibêjim 2010 bû yan jî 11 bû. 2010 11 yani em bêjin. Temenê xwe heşt neh salî bû. Ne heşt neh salî te dest bi hunerê kir û bo hezkiriyê hunerê. Erê wala bo hezkiriyê. Kê piştgiriya te kir û kê em bêjin perwerdekirina li ser rêbazê stranan û hunerê em bêjin yan amûra muzîka tembûr em bêjin kê perwerdekirin wan kê te pêş kirin? Ez bi xwe di alî muzîkê ev tiştanê min di xwe derxist. Min cana min ji xwe disira piştî wê min li medreseyê dema ez biçûk bûm jî min stran digotin kê anse dihat vê derê bû wextê feraxê me hebû dihat çîka me sefha sefa me refa me Digot kî deng xweş li vê derê heye ji me strana bêje herî gon valane giş digotin Ocalan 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 ca min bû demê fedî hebû gelekî fedî hebû biçûk bûn Olam derketin me stran digotin rojekê du roja lewm ji mir bû ew yani ji mir bû heskirinek piştre em piçekî mezin bûm min ji dev xwendinê jî berda ji bo muzîkê Şehîd Abdulsamed Oso yê çand û hunera Hesekê ez û kirê wî ew jî stran digotin em heval bûn. Rojekê ku kawer zanê min dibêjin tu disirê çima xwe dernax mesela derbasî çand û ner navê got ka strankê ji min bêj walla me stranek dido jêr got got bi soz ez têxim çand û ner erê min got temam ez malbatê têkiliyê re bikim got xelas ez ê barim biştexim elhum ez vegeriya malê min ji wê malê re got got temam tiştek nabe walla bû roj piştiyê bi du roja em çûn me bir çand û ner me secilan li wê derê û ji xwe me li wê derê jî berdewam kir rastî Wek dikaribê ji rê de em ber me bes em bêtir ser xwe teebî. Belê rast. Di wê demê de zêde ne ew alîkariya wan jî hebû. Yanî em bêjin ew ew xurdbûna gê bidin kesî cem wan jî tune bû imkaniyat jî em bêjin tune bû. Belê. Yanî silavê me ji bo mamoste Mehmûd Oso jî hene heval hat ew yê ser min bûn mamosteyên Silavên taybet jî bo wî. Yanî wan rê bi rastî ew her du kesan e rê da pêşiya min û zêde gelekî ji nav hemiyan ji me hez dikir. Digot dengê te xweş li ser xwe bite'ib. Ez yekemîn car jî ser çand ner derketim di rojbûna serokatî de şahiyek mezin bû. Ji xwe jî derbasî gelek şahiya bûm. Ca ew ji min re bû xurtbûnek ji muzîkê re. Piştre min ji dev çand û ner berdan wek şikenandinekê ji bo min çêbû. Ez dûrî hunerê çûm teqrîba sal û sal û nîvekê. Eywa. Hevalên min hatin cem me yê got muzîkê ew jî Heta him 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 me ew bawerî hiştin ez bi vî tiştî bawer bim. Dîsa vegeriyam hunerê mehek du meh sê çar meh yanî ber min fire bû ber min fire bû û heta niha jî em derdikevin şahiya jî ji xwe miqabelata bi televîzyon bi elhemdulillah eh. Baş e Te'b em gelkî ser xwe. Belê rast e me re mamoste Ocalan me re kedekê daneyînê me re armanca me re cibarî. Yanî em bêjin bi rastî me re kedekê danî me re nagihêjê armancekî û netîcakî. Te kedek mezin daniye em bêjin alîkariya em bêjin heger alîkariya çand û huner be alîkariya malbatê be. Malbat jî ji xwe birayê min Şehîd Orhan Xelef ew jî awaz nivîsandin û peyv jî dinivîsandin. Belê. Ew zêde min re alîkar bû. Yanî ew jî nivîskar bû. Stranê dane gelek hunermenda hunermendê kurdî yê li vir jî yê ji derve jî. Îca wî jî ji min re got yanî got tu disirê disirê got cana ji xwe re ji talê bi te derkevim binivîsîn got yanî çêtir e ev ji te re binivîsîn ya ev ji te re binivîsîn got ez ê bidim te jî û tu jî ji xwe re binivîsîn. Û yanî gelekî malbat piştgirtiya em kir dayika em jî bû. Silavên taybet ji bo wan saeta wan xweş be ji bo piştgiriya te kirin û giyan te giyandin vê astê bi rastî ji ber ku bingehîn li ser malbatê dimîne heger malbat em bêjin alîkariyê bi te neke bi rastî zehmetî yanî pirsgirêk çêdibin û em bêjin zehmetî tên têkişandin. Serkeftinê ji te dixwazim Mamoste Ocalan. Serkeftinê ji bo me te. Sağ spas. Mamoste Ocalan ji xwe te behsa gotina û strana em hinekî li ser biştexilin. Em bêjin di nivîsê de gotinê wê em bêjin wekî nivîsa klasîk kilîs klasîk tim qeyd û zincîrkirî gotinê wê tîpên wê em bêjin tika ji me re hinekî behsa ve bike tu çi tu bi çi awayî dinivîsîn bi awayekî nûjen klasîk em bêjin. Rastî ez hunermendê ku ez lê guhdar dikim çend hevak in yanî yê ku nemir li dengê wan ji ber ku uslûbekî tenê disirê niha ji xwe belkî tu jî bala xwe dê uslûbek tenê cemê yî. Zêde ew strana texeletî nakim. Ji ber ku min bala xwe dayê mesen em bêjin şehîd Hozan Serhed. Hezar rehmet li gora wî be. Saza wî û dengê wî wek wî di jiyanê de ez dibêjim nayê. Ehmed Şêxo jî nefsî. Ji ber ku çima nemetek tenê stran. Niha li Memo Ararat jî guhdar dikim nefsa nemete. Nemetekî tenê disirê û berdewam dike naşkê zêde çi stranê bêjin ew stran bê belav bibe nav û deng be. Hozan Dîno jî ew û Hozan Birader. Kêfa min gelek ji bizana tê. Belê. Ez li wan guhdar dikim rastî û ez li ser wî esasî ji xwe digirim û ez dixwazim ez jî wek wan bim mesela ez nabim wek wan ema nematê min jî nêzîkî yê wan be. Tu dixwazî tu bibî şagirtek şagirtê ji dibistanê helbestvanê hunermendê me yî nemir. Belê. Bi rastî tiştekî gelekî pîroz e mamoste Ocalan yanî bêjin hîro Yanî em gelekî balê bikişînin li ser stranên me yî kevnare, dîroka me wê gelekî baştir be. Yanî em bêjin me re fêdeyekê ji wan bigire. Yanî em bêjin stranê wan heger em bêjin nebêjin jî bes wekî perwerdekirin me re tê perwerdekirin li ser gotinê wan, li ser şêwazê wan, li ser awazê wan. Perwerdeyeke xweş ji çand û huner em bêjin ji hunera kurdî re ye. Tiştekî pîroz e, serkeftinê ji te dixwazin ku tu perwerdeya xwe ji wan hîna berdewam bike. Em li strankê guhdar bikin me gelkî dirêj kir. Ez strana ya birayê xwe bêjim. Em guhdar bikin. Taban ew stran yekemîn car da Laleş Mîdî, silavê me jî jê re hene. Taybet ji bo wî. Wî gotiye ca em ê bêjin. Ez avê jî vexwim. Kerem ke. Zehab. Min xwe winda kir wan çavên te Min tar û mar kir bejn û bala te Min xwe winda kir wan çavên te Min tar û mar kir bejn û bala te Derdê evînê tim gelek zor e Riyan dijwar e bîna min kûr e Derdê evînê tim gelek zor e Riyan dijwar e bîna min kûr e. Yarê lê yarê hey kul û carê Te gul neda min di vê buharê Yarê lê yarê hey kul û carê Te gul neda min di vê buharê Dera be were Dera be were Çavê reş kirde Bi vir de were Dera be were Be. Çavreş anî gewherê Her bi canek tê tîr û xencerê Barê zer çavreş anî gewherê Her bi canek tê tîr û xencerê Derabe were li min vegerê Li ya dilgirtî têra vegerê Derabe were derabe were Li ya dilgirtî têra vegere. Gelekî spas, saet xweş. Deng û hestê te her hebe. Em dixwazin hinekî tu ji me re behsa vê stranê bike, di kîjan demê salê de em bêjin hat nivîsandin, awazê wê kê kir? Ev strananê berî çar sala, sê sal çar sala derketiye. Awazê birayê min jî bû û peyvên birayê min jî bû. Belê. Ew kir cahz kir û ji min re got min got ez ji bo wê nehazir im wila rastî yanî di wê demê de ew jî zêde xibreta min tu bêjî nîne bû. Tu nû bû di hunerê de. Piştî ku ji te berda û serê vekiriya min xwe nû dît berê rast. Îca gozê bidim Laleş Mîdî. Da Laleş Mîdî rastî ew jî stran gelekî bi nav û deng bû jî. Piştre min dixwast ez jî bêjim û xwe li ser ew kir, min zêde ew stran jî got, îca niha ez derdikem kû derê, ez wê stranê jî dibêjim. Ema çi qiseta wê stranê ew çi ye, min fêm kiriye bes îca ew bi taybet ser çi danî ez ew nizanim. Tu nizanî mijara wê. Tiştekî gelekî xweş e ji gotinê wê, ji awazê wê, saeta wî xweş be, gelekî xweş e, saeta wî xweş be. Mamoste Ocalan em bêjin Piştî em bêjin wê sal û nîvekê ji berdana hunerê. Piştî vegera wê te çiqasî wekî şikenandin, wekî kêmanî, wekî em bêjin zehmetî te dîtin ji di wan wê sal û nîva te ji dev hunerê dûrî hunerê çû? Berê ji xwe wê demê jî ez ciwan bûm jî ez biçûk bûm çinê min çi zêde em dema ciwan zêde hesas e. Yanî tişna dibînin cî de ew pê dişikên yanî. Belê, rast. Tiştê me dît yanî û zêde pê hatin şikenandin da û sal û meh kir yanî. Em gelkî şikestin wele rast dibêjim. Û heta wek min got hevalên wan hatin bi hatin ew zêde ew şîret kirin. Wekî moralekî Erê moral dan min ez dîsa ew bûm. Yanî min dixwast ez lê vegerim bes ema ew tiştê mir çêbû Ez dûrî wê çûm û ji xwe dengê min jî tehdil dengê me dema insan digê merhelakê mezin dibe dengî tê guhertin. Çawa seytarê ser bike dibê berdewam bike. Ez ji kenandbûna xwe me ew berdewam nekir yanî berê tebeqaten min disira zêde tûj bû cewab bû yanî min karîbû xwe têxim tehediyê hineka jî di mesela yekê dengê xurt yanî çi cewaba min derdixist. Îca piştî ew çitê me çêbû sal nîvekê ji xwe ez mezin bûm jî derbasî sinekî nebû. Deng hat guhertin qalind bû. Îca heta salên borî de em ser geriyan geriyan heta me cî wî dît. Belê ji xwe Îca niha uslûbekî taybet ji bo xwe. Belê ji xwe dibêjin gelek dibêjin em bêjin Kes nî hunermend bê di hunerê dixebite, em bêjin dengê wî perwerdekirî ye. Deng tê perwerdekirin bi di riya em bêjin di hunerê re yanî gi te hat û stran gotin te istimrar kir dengê te tê perwerdekirin. Belê yanî dengekî em bêjin nazik û hunerî tê derxistin. Mamoste Ocalan ji xwe em hinekî behsa Derketina te li ser dikê û li şahiya û li bîranîna em bêjin her wekî din, dikarî ji me re hinekî behsa wan bikî tu li çi şahiya hazir bûyî wekî em bêjin. Xwedê şahiyê me el kû derê derketime. Ez gelekî cî yanî tevahî bajarê Rojava ez karim bêjim derketine. Ez biçûkanî de min vê ev tişt dît yanî ji bo li niha ez derdikevim kû derê de gelek ji min dibêjin tu ne ew fedî ne tiştek. Ji ber ku ji min bûye erd yanî ji biçûkanî derbasî vî mijarê bûm. Ji min bû tiştekî wekî tişkî di jiyana me ro de yanî ev tişt timî heye. Tu fedî bikî nabe. Îca me li Hesekê zêde gelekî min li Hesekê sira û li Hesekê jî gelekî tên naskirin. Bi rastî piştî ew mezin bûn û li gelek ciya sira li Qamişlo bû, li Dirbêsiyê li Mêlan bû her derê. Tevahî Rojava taban Kobanê ji dest min çû. Efrînê jî me lêne sira. Înşallah Efrînê vegere û min rizgartiya Efrîn jî mis Efrînê jî bisire. İnşallah. Kobanê demek nêzîk înşallah. Gelek min dixwazin ez herim Kobanê, ez herim Kobanê jî. Ema fema wekî din ez çûme her derê Misra gotî. Belê. Û elhamdulillah. Saeta te xweş be. Ehlê Kobanê wê gelekî kêfxweş bibin. Erê wala zêde ji min re dibêjin erê wala. Gerek tu rojek taybet were Dirbêsiyê jî tu bim mêvanê me û tu şahiyê me hazir bibe. Ez ê şahiyekî çêkim jî înşallah. Belê di demek nêzî de em hêvî dikin. Mamoste Ocalan em dixwazin ji te nas bikin wekî pêşketin ev derketina te li ser dikê ji xwe te behsa fediyê kir û em bêjin fedî gelekî tedêr hunerê dike me re tewetir çê dibe deng tê guhertin em bêjin ew stran jî îqan dike belê. Yanî em bêjin ev fedî astek baş teşkena dî te derbas kirî. Ji xwe mamostê me Mehmûd jî min dieliman digot ema tiştek Tu şaş bû biken tiştekî bik bes tebîî bi yanî go berdewam bik bera kes hay kesî ji te tune eno xelas tu bi şexsiyek xurt û şaştîbûnek û çû derbas bû. Piştre tu kariş xwe ji wî tiştî bigire û tu ser bişuxile. Rast e. Erê ya. Mamoste Ocalan ji xwe em bêjin her wekî dinê te çi fêdeyên gi te derketin em bêjin te jê girt ji derketina ser dikê û li ber milet dema te strana xwe bi dayî kir em bêjin ew milet bi çoş Kêfxweş dibûn ji bo wê stranê em bêjin yan te çi jê girt ji derketina ser dikê fêde wek fêde te li te bike. Piştî te xelas dikir ekî te li meyze dikir vîdeo em bêjin tiştekî te çi bi çi şêwazî gotiyê te çawa gotiyê em bêjin wek tiştekî şaş kêmaniyek ter derbas bûbe te li ser sekinî çawa bû yanî. Xwedê dike ewqasî yanî carke carî derkev ser te biewide te dike hunermend rast. Te hunermend ji ber ku şexsiyeta xurt di te, tu li pêşiya miletekî disirê ew milet ji te hez dikin bi siranê te siranê te xemgînî bi pê xemgînî dibe teban ku tu heq bidê û siranê te şahî bin jî ji xwe yê pê ew yanî dîlan bi. Dema te ew tiştî dibînê piştre te derdikeve ew şuurekî xweş mesela hin din tê cem te ji te serkeftin ji bo te yek yan jî yê ku sûreta bi te digire yan jî Hezkirina wî ji te re çêdibe, tu dibe ew bi nav deng rastî gelekî xweş bî mano tu bibîne tu insanekî gelek kes ji te hez dikin mewhîbak ji ba Xwedê gihaştî te û û tu li ser te hebî heta tu gihayî vê astê. Fêdebûna a dikê wek mişterk û quweta şexsî ye. Zêde tu xwe dibîne hunermend jî tu tiştekî nema zehmet dibîne û Dema niha li vê derê bisirêm, li vê derê jî xweş e bes nak ser dike, ser dike ew qas dema xelk bi tev tên, dika ziya xwe bi xelkê dê xelk tev tê gelekî ji bo te xweş. Belê rast e. Mamoste Ocalan em tişkî ji te guhdar bikin tê çi guhdarî me bikin? Em çi stranê ji bo bêjin? Ser kêfa te. Sanki evînî yan jî çi Ser kêfa te tu çi rehet bi tu stranê hunermenda jî ez barim tu dibêjî tu dixwaze stranek hunermendekî guhdarî me bike. Tirsa min e mirin e lê bê te bûnî. Tirsa min e tenê bûm ji te dûr bûnî. Tirsa min e mirin e lê bê te bûyî. Tirsa min e tenê bûm ji te dûr bûyî. Tu bixwaze ez bibezim ji bo te ez tim lezim. Tirsa min ez bê te lê li xem bilhamim. Te bixwaze ez bibezim ji bo te ez tim lezim. Tirsa min e bê te lê. Weke baran dibarî Mîna şevê boyî tarî Weka girê venamrî Were lê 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 Weke baran dibarî Mîna şevê boyî tarî Weka girê venamrî Were lê lê lê. Tirsa min e zivistan e buhara vê te. Tirsa min e baran e hesrê çavên te. Tirsa min e zivistan e buhara vê te. Tirsa min e baran e lê hesrê çavên te. Tu bixwaze ez bibezim ji bo te westim lezim. Tirsa min ez bî tenê dixim binavê. Tu bixwaze ez bibezim ji bo te westim lezim. Tirsa min e westî bûme roja lêwê te. Weke baran dibarî mîna şevê bûyî tarî lerê weka girê venamî were lê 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 lê. Ji ber ku îro baran hat bi stranek bû baranê Gelekî saet xweş bi rastî strana te xweş bû li ser baranê bû ser zivistanê bû. Zivistana me hîro dest pê kir. Îro dest pê kir. Me strana xwe jî dest pê kir. Me strana xwe jî dest pê kir saet xweş. Gelek spas. Mamoste Ocalan em hinekî behsa vîdeo klîp qeydkirina strana em hinekî behs bikin. Wekî hazirtî yan bêjin çêkirina vîdeo klîp te çêkir ya te haziriyê wê kirinê qeydkirina strana te stranê xwe tişek qeyd Stran hene, awaz jî hene û kelîmat jî hene. Ema tenê mayî ez tescîl jî astengiya me hunermend e niha rojava tescîl e ew astengî. Înşallah ew jî em ê peyda bikin. Bi rastî gelek xwe dayî pêş. Em ji bo em tişkî ji bo te bisawirîn gelek hevalên min jî fotograf hene, bisawir hene. Dibê em ji bo te hazir in yanî tu çi bike ew bike em ê alîkariya te bikin. Ema piçekî tescîl înşallah ji niha û du meha kêmî du meha em ê stranekî bêjin klîpekî çêkin înşallah. Em ê hêvîdar bin. Em jî hêviya zivistanî bûn ji bo lola em hêviya baranê bûn. Belê em hêvîdar in ku em di demeke nêzîk de em bibînin guhdar bikin em tiştekî xweş saeta hevalê te xweş be bi rastî li te re bûna alîkariyên em bêjin. Silavên taybet ji bo hevalê te. Ji xwe silavê xwe jî ji her kesî diçînim. Taybet silavê min ji Eto Dexîr heyî, Şêx Eto. Silavê germ ji bo wî diçînim. Û silavê min jî ji hunermend Dilo Doxan re rastî û jî piştgirtiya min kir. Eylem Dêrik bû, Fîxan Xelîl bû, Komîdî Necdo bû. Hevalê min yê Ewropa rastî yê ku ew hunermend gelekî gelekî yanî nav ez bêjim dawî nîne gelek min re alîkar bûn. Erê wela teb'an ev tiştê yanî hemî ez bûm hevalê wan di alîkariya rehmetiyê birayê min de siran di dawan têkiliya min bevdû re bû ez bûm hevalê her kesî ew gelekî xwe lê li min derkete rastî bêjim. Eywa silavên taybet ji bo wan hezar rehmet Ji teva û silavê me ji bo we jî û radyohatê Rojava tevahî jî û ji xwe mamostê wê û Çi kesê ku tê di kar dike silavê min ji we hemiyan re. Silav Û taybet jî radiya Dirbêsiyê jî ez gelekî kêfxweş bûm ez bajarê xwe yê Dirbêsiyê jî disirêm. Rastî min zû dixwast ez bim bêm Dirbêsiyê. Ema derfet nîne bû gelek ji min digot werim vê derê jî. Wa Xwedê çêkir û inşallah rojek din bi şahiyê bê. İnşallah em gelekî kêfxweş bûn bi rastî hîro bi mêvantiya te li stûdyo Dirbêsiyê fêm te hazir e. Em kêfxweş bûn bi rastî yanî em bêjin wek mamoste Ocalan Xelef li stûdyo hazir e. Mamoste Ocalan bi rastî dema me her diçe ber bi dawî diçe. Tu bixwazî di dawî de tiştekî bêjî kerem kî. Di dawî de ez dixwazim bêjim ev ji bo milet ez dibêjim. Sen gon bivînin tiştekî insanekî mewhîbak wî hebe tiştekî wî hebe. Mera ji xwe dewletê yê din yê ji derve binere çiqasî îhtîmamê didin vî tiştî çiqasî piştgirtiya xortê xwe dikin ji ber ku dema dibê niha te gelekî belkî ser Facebookê sosyal medyayê dibîne tu dibîne yekî ji filan cî ew kir niha li Amûdê zêde li Amûdê li Amûdê zêde zîrek e. Ev ketî ferîqê Real Madrid in zayê çi de çima li vê derê tiştek tune bû ema çûm wê derê zêde ew îhtîmam hebû îhtîmame yê ku mewhîbî wî hebe çi huner be çi lîstokvanê futbolê be çi helbestvan be Wekî te yanî çi be hêvîna xwerî li vî tiştî derkeve bi wan re piştgirtî bin ji xwe ji alî çi be tewan alî YouTubeê be ev tiştnê ê wisa bin yanî rastî em gelekî hacetî vî tiştî ne û elhemdulillah heyî jî bes ema zêde ew têrî me nake tama em dibînin vî tiştî bêtir digerek ji me re bê qedimandin û Ji xwe welat bi vî tiştî tê xuyanîkirin, çand û hunera xwe tê xuyanîkirin. Esasê welat ev çi ye. Û em bi hêvînê xwelî li hunerê xwe derkevin û her kesî derkev çi kesê ku tiştekî wî hebe. Ez karim vî tiştî bêjim û spasiya her kesî dikim yê ku rastî gelek hinek em dibînin ez Ew dibînim ew windayî ne. Ez wan dibim alîkar jî yanî ez dixwazim bikim mêvanê her kesî. Înşallah em ê wan ji bo ser we jî dişînin. Ser çava ehlen we sehlen Radyo Radya we yê gengî hûn dibin mêvan. Bi we tê avakirin û em kêfxweş in hî dîsa jî em dibêjin em kêfxweş in îro tu li stûdyo Dirbêsiyê FM hazir i. Ji xwe gotina serokatî em ji bîr nakin me bi ciwana dest pê kir em ê bi ciwana bi dayî bikin. Mamoste Ocalan ez ê xatirê xwe bixwazim em ê bi stranek te bi dayî bikin bernama xwe. Belê guhdar û şopînerên DBC FM li vê derê em digên dawiya xeleka xwe ji bernama huner ji bo hîro. Li hêviya me bin ta xeleka bê li heftiya bê roja îniyê demjimêr şeşa dê bi hunermendekî nû yan di hunerê de helbestvan hunermendekî nû li hêviya me bin em bi hêvî nigoşe bihêrka me hîro gorî dilê we bê bi mamoste Ocalan Xelef re bi xatirê we. Li çewreşa min ey vela serê min Tew. Li çewreşa min ay bela serê min Hêsirkê çavê min vay şewa dilê min Hêsirkê çavê şewa dilê min Dil dixapîne lê lê min nagerê Dil dixapîne lê min nagerê Salem tim diçe lê lê tu napirse Salem tim diçe lê tu napirse Keçê welat bedewî tu nazekî wekevî Keçê welat bedewî tu nazekî wekevî Çendem ez te nebînim dilêm bê te. Çend em ez te nebînim Dilêm bi te nahe. Tu çûyî ez mam li vir Xelkê azadiya min vir. Tu çûyî ez mam li vir Xelkê azadiya min vir. Dilem ketî navê Min disa bêriya te kir. Dilem ketî navê Min disa bêriya te kir. Tu gula mala min î Hesrem ji te re vekanî. Tu gula mala min î Law hesrem ji te re vekanî. Were dilêm derman ke Ji te hez dikim tu zanî. Were dilêm can ketî Ji te hez dikim tu zanî. Lê lê tê bûye stranek lê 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 tê bûye helbestek lê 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 dilger ser zimanê min lê.